Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Belê guhdarvanên Dengê Gel ji bernameyê Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Mêvanê me ya vê hefteyê jî bi heval Çiya Garzan re ye. Em destpêkê li hevalê xwe nas bikin. Demê te xweş be heval, tu bi xêr hatî bernameya me. Sağ be, spas heval. Heval Çiya wek tê zanîn ku li çar aliyên Kurdistanê di rewşeke gelek yanî zehmet re derbas dibin û bi taybetî li Başûr û Bakurê Kurdistanê û û Rojavayê Kurdistanê jî di nav de. Lê belê em dixwazin ji we wek şervanên YPG'ê em guhdar bikin ku hûn vê rewşê çawa dinirxînin û bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê. Kerem bikin. Heval zaten hûn bi xwe jî gotin wek zanin giştî Kurdistan de şerekî dijwar diqewime. Niha demekê em dîrokî jiyan dikin. Rastiyek heye. Ne bes Rojava, zaten rewşa çiya em dizanin şerekî pir xurt dimeşinin hemberî gerîlla. Tabî bandorê her çar aliyê Kurdistan dikin. Giştî gelê me bandor dikin. Piranî jî êrîşê wan bingehê felsefeyê serokatiyê aslında. Ew jî cihekî herî pîroz de temsîl dikin, cihê qada gerîla ne. Şerekî wisa xurt dimeşin. Armanca wan zaten her tim nûçe wekî nûçe jî parve dikin. Hevalê me ser çiya jî rewş parve dikin. Armanca wan kesayetê Kurd, jiyanê Kurd tamamê ortê holê rabikin. Armanca wan wekî Kurdekê bêdeng, Kurdekê wisa hîzmetê wan dikin, jiyanekê bêhurmet. Bê wate jiyanekê rast e yanî tiştek wisa dixwazim. Ê dizanin jî yanî heta berê PKK derkeve dehan sal ew kar meşiyan yani qatliyamekî mezin meşiyan cur be cur qatliyam çêbûn. Fakat negihîştin armanca xwe. Wekî serokatî jî dibijin destpêkê yanî eger em Ê dijminê hindir dê em xilas bikin. Alîkarî ê Tirkan herî xurt em holê radikin. Ê dijminê hindir jî em dizanin kî îxanetçi ne. Cur be cur artê rêxistin, partî derketine. Yekbûyînê Kurdan asteng bûne. Azadbûyînê Kurdan asteng bûne. Ê niha jî temsîliyetê wî ê KDP dikin. Yani zaten resmî jî dimeşinin. Yani ne wek wisa veşartî, resmî çawa berî hemberî demê Hewler gazî Iraq kirin, artêşa Iraq. Dîsa aynı nefsî wî gazî Îran kirin, qatlîamekî cur be cur meşiya. Niha jî vekirî berî jî çûbû. Çawa not û du, not û heft Çawa gazî kirin artêşê Tirkan? Niha jî aynî nefs wî ye. Çimkî KDP jî girdayê Tirkan e yanî. Ew jî siyasetê kir nav Tirkan e çi? Aynî, aynî. Yanî belkî nav cuda ne. Hatta cilê wan belkî cilê peşmerge ne, fakat hundirê wan de kontreyê Tirkan hene yanî. Jiyanê wan, tevlîbûnê wan, pratîkê wan gişt wisa yanî. Çimkî em dizanin yekbûyînê Kurdan jî Neteweyê Niştimanê Kurdistan jî ava bû. Fakat KDP destpêkê cihê xwe girtin ne gor armancê wê bû, disa derketin. Hatta nas nekirin. Niha jî wisa ne. Yanî girdê Kurdan Girdeyê Kurdistanê, azadbûyînê Kurdistanê tiştekî giring hebe, KDP sadisad pêşî wî digirin, çiqas destê wî hat yan jî qabûl nakin. Hemberî wî derdikevin. Ê niha jî wek me got destpêkê bingehê wî. Ku derê herî zêde em jiyan dikin jî çiya ye. Ji bo êrişê herî xurt jî çiya hene. Û yê ku destek ji vê re dike jî qedif e. Pêşî ve dikin. Yanî niha dîmen jî derdikevin em dibînin. Ne bes KDP ye. Zaten KDP wek me got yanî ortax û şirîkî wan e. Dervê wî qorîcî ti milê bakur jî tînin. Hatta qorîcî bi xwe dîmen dikişînin. Dîmenê xwe de dibêjin em nan çêdikin ji bo askerê Tirkan. Yanî ewqas ketine halekî wisa, rewşekî wisa yanî rastî mirov şerm dike. Yanî Mînakekî Kurdan wan dibêjin kurmê darê ji darê bi xwe ye. Rast e yanî ew rastî em dibînin em bi xwe şerm dikin. Yanî em bi xwe bi xwe jî dimen dikişînin dibêjin em nan çêdikin ji bo artêşê Tirkan. Ê ew zilam diçin mala xwe de hemberî jina xwe, zarokê xwe çawa nêzîk dibin em dibînin yanî wekî em dibêjin ya aîle, malbat yanî wekî dewletî piçûk e. Rast wisa ye yanî diçin mala xwe de jina xwe lê didin yan jî Yan wekî koleyekî nizîk dibin jina xwe, zarokê xwe. Feqet demê hemberê artêşê Tirk jî wekî jina wan jî jiyan dikin. Yani belkî ne xweş e mirov tiştekî wisa bêje feqet wisa ye yanî. Bir de keyfxweş jî dibin. Her roj mesela pelê wan hene, sayfayê wan hene ser medya dîjîtal. Her roj tişte parve dikin, îşte Tirkan re dibêjin em fonê xwe, pereyê xwe dixwazin zêde bibe. Yanî ji bo wê cûr be cûr xwe mirov çawa bêje ya pazarlama xwe şeklekî cuda cuda, rengekî cuda cuda difiroşin yanî. Mirov rastî şerm dike yanî ser navê Kurdan. Dervê wê Ew jî têr nekir. Yanî KDP vekirî alîkar dibin. KDP lojîstîka wan tînin. KDP rêyê wan vedikin, bajarê xwe vedikin. Heta hatine astekî osa Tirk bi xwe setere kar tînin rê de. Haciz dixin rê. Nasnameyê ê gelê Başûr pirs dikin. Û ev têrê nake di heman demê de bên pêvajoyên dawî de jî Partiyên siyasî ya ku li Başûrê Kurdistanê jî yanî qapat kirin, yanî girtin, ev jî destên dewleta Tirk bû. Ya rast e, girdeyê zaten polîtîkayê wan jî em meze dikin. Mesela em hakimiyet me kem zêde hene yê li Bakur siyasetê Tirkan, şerê taybet. Aynı şerê taybet çawa meşiyan Tirkiyê yan jî milê Bakur, aynı nefsê wê niha Başûr de dimeşin. Partî digirin. Çima digirin? Naxwazin ew partî rastî bêjin. Rastî KDP, rastî Tirkan bigihîje gel. Dixwazin pêşî wan bigirin. Çawa bê qanûnê jiyan dikin milê Bakur yan jî Tirkiye. Mînak ewqas şaredarî dem partî girtine qayyum dabijin. Bê qanûn dimeşin. Yan çawa qanûn nas nakin? Na Başûr jî wisa ye. Qanûn nas nakin. Ê Iraq jî alîkar dibin. Iraq jî gor berjewendiyê xwe ew jî çav digirin. Na derve qanûn partî ê Başûr digirin. Naxwazin rastî şer, armanca Tirkan, armanca dagirkerî çi ye? Naxwazin destê partî de bigihîjin gel. Ji bo şerekî rastî taybet pir xort dimeşinin. Feqat mirov meze dike milê çiya de serkeftinê wan nîne. Yanî herî piçik mirov mînak bide Tepeyê Bahar em dibêjin Girê Bahar. Çend sal e nav wî derbas dibe. Mehan e nav wî derbas dibe. Bes tepeyekî ye. Nikarin tepe bigirin. Her tim êrîş hene. Her roj bênaber teyare lê didin. Fakat hatina encam negirtine. Bê fikirin ki ew tepe ye. Êj pêşî piştê wê çiya hene. Dehan çiya hene. Yanî maneyê wî çi ye? Sadan sal jî derbas bibe, Tirk nikarin bigihîjin armanca xwe. Yanî Tirk nikarin hemberî gerîla ser bikevin, hemberî Kurdan ser bikevin. Ew rastiyek e. Fakat Kurd, Kurdê me girdeyê şer rastî xort in. Fakat çawa dîrokê de îxanetê hindir çêbûye, heta niha jî em dimeşînin. Dîsa mînakekî cuda bidin dixwazim. Çawa demê pkk ava bû, destpêkê hemberî axa, aşîret, beg, hember van destpêkê çawa darbe lê da. Sanki wisa xuya dike ki herî dawî dîsa vekî mînakekî KDP çimkî ew jî malbat xwe difikirin yanî ne Kurdistan difikirin yan jî axa xwe difikirin. Dîsa darbeyê herî dawî jî darbe dîsa ew bixwin vê demê sankî Kurdistan pêşî azadbûyîna Kurdistan daha mezintir bibe ve bibe. Girdeyê Rojava jî şer dîsa mirov dikare mînak bide. Yanî giştî girdeyê hev in. Li wê derê siyaset dikin û êrîş dikin, di heman demê de li vê alî jî êrîş dikin. Lê belê bi destên cuda cuda êrîş dikin. Yanî armanc wan wekî te got heval aynı demê de jî êrîş dikin. Yanî hem naxwazin li vir xwe kom bikin. Her tim dixwazin ê Rojava ew êrîş re mijûl bibe, ew jî rehat bikarin mîlidin şerê xwe bimeşînin. Yan jî demê car car jî aksivî jî çêdibe. Her roj bê navber Rojava êrîş hene. Her roj bê navber bombardıman dikin. Bi taybetî te behsa Rojava kirin, dixwazim bal bikişînim ser Dêrezorê ku vê demên dawiyê de sal û çûyê dîsa ba çawa di meha tebaxê de êrîş li ser Dêrezorê hat kirin û gelek gotinên ne rast yanî wek gotinek dibêje fitne yanî tevlîhevî navberê netewan de derbixin lê belê negihîştin armanca xwe. Di heman demê de vê salê dîsa eynî tişt kirin. Di vir de armanca wan çi ye? Yani mirov dikare wisa şirove bike. Yani herî dawî girdeyê şoreşê Rojava piştî wî herî dawî Derezor xilas bû. Mirov dikare bêje herî zayîf li vir e girdeyê burdozî de ne girdeyê leşkerî. Niha em dibînin gelê Derezor jî perwerdeyê wan cur ve cur hene. Hatta dîrokê de dibijin piranî gelî Sûrî dibijin. Cara yekemin Kurd û Arab ê Derezor pav re jiyan dikin. Yani hevdu qebûl nekirin hebû hatta dîroka wan de ama niha ne wisa ye. Niha gelê Derezor ê Arab piranî jin xort suretê serokatî radikin dimeşinin dimeşin Hemberî dagirkeran dimeşin. Dîsa hemberî rejim, êrişê rejimê Sûrî dimeşinin. Rûxmê zextên pir giran li ser Dêrezorê ku gelek dewlet ji cihê xwe li wê derê digire, lê belê berxwedaniyeke baş li wê derê tê meşandin. Rast e, yanî wekî te got cur be cur dewlet li vir cih digirin. Wekî xatekî ye. Xatekî jî giring e, cihekî jî giring e. Yanî dibînin kî çawa Qasede serket dest bikî Rojava. Niha hêzên Qasede hene. Parastin û parastinê gel Qasede dikin. Ji bo dixwazin dest bikî li vir zayîf bikin. Ê aşîr jî hene, cur be cur aşîr hene. Aşîr piranî kar tînin. Dîsa dîfayê wetanê hene, girdayê rejîmê Sûriyê. Têkilî Tirkan jî hene. Mesela belkî dibêjin danûstandinê wan ê rejîm Esad û Erdogan çi dibin yanî bingeh de dawî de çi dibin? Belkî medya nûçe de zêde şeklekî cuda nîşan didin. Fakat nîqaşê wan hene. Îro jî mesela deriyekî milê Îdlib Hama deriyekî cuda vebû ticaret. Fakat mîna kanalê Tirkan şerê taybet ji bo dimeşin kanalê Tirkan dixwazin veşirin. Çawa vedişirin? Dibêjin mîna Sûrî êrîş dikin hemberî cihê askerî Tirkan bênê wî de jî YPG dimeşinin ser me êrîş dikin yan jî KSD dimeşinin ser me êrîş dikin. Yani şeklekî dixwazin bêjin rejîmê Sûriyê KSD YPG pav re hareket dikin û aksiviyê dixwazin vedişirin. Tekiliyê xwe vedişirin fakat ne wisa yani em dibînin tabi me got yani Kuranê hêza wî herî zêde şerê taybet e Tirkan jî. Ji bo wê herî zêde dixwazin tevlî wî Derezor derxinin çimkî vekî adayekî ye Derezor. Milê wî rejîmê Sûriyê ye, milekî em in, milekî Iraq e. Pir hêz jî li vir cihê xwe digirin. Amerîka cihê xwe digirin, koalîsyon cihê xwe digirin, dervê wî Îran cihê xwe digirin. Ya herî bandor wê derê de kî ye? Herî bandor Qasê de. Çima herî zêde bandorê ya li herêmê dike Qasê de? Qasê de çimkî 2011 şoreşî Rojava demê dest pê kir. Dîtin kî jiyanekî pir cuda hene. Rastî minakekî bidim rastî mirov meze dikî gelî Rojava Qamişlo dibe, Hasekî dibe, bajarê cûr be cûr mirov rûyê mirov meze dikî dikenin. Belkî zahmetî wan hene, ambargo hene, derdor da nahêlin ticaret çi bibe, şer hene, bombardıman hene. Fakat mirov dibînin ki gel rûyê wan dikenin yani ki xweşî wan hene, huzur hene, rahatin, bawerî hene girdeyê Qasê de. Ew bawerî Baskê ku li ser wan hatine vekirine baskekî xwedî bawerî ye. Rast e, ew bawerî bandor Arab jî pir bandor bûne. Ji bo Derezor xwestekî wan jî Qasê de ye. Mirov karî vir de bêje ku ji ber tu rêkên cuda nînin ku gel hilbijêre yek rêk heye ew jî netewa demokratîk e. Di wir de dikarin azadiya xwe bi dest bixin yani. Erê yani wek me got ya Rojava şoreşî Rojava de dîtin azadî çawa ye. Demokrasî çawa ye dîtin. Dîtin ki ew qas êrîş hene dîsa jiyan berdewam e, pêşketin hene. Hêz girtin, moral girtin. Ji bo tercîh wan jî Qasê de ye. Wek te got jî dîtin ki rêyekî bes rêyekî hene ew jî ew rê ye. Derve zaten berî jiyan kirine, bandorê DAIŞ mane, bandorê dîsa rejim mane. Jiyanekî berê ça bû zaten ne dîrokekî pir dûr e, dîrokekî nêzik e. Giştî tên bîra wan, ji bo tercîh wan Qasê de ye. Çimkî Qasê de ne bes milek askerî ye. Aynı demde jiyan jî ava dikin. Kelekî Qasê de sistemê konfederal sistem, demokrasî pawre dimeşinin. Saziyê wan çi dibin, xwe xwe diparêzin êdî yani jinê Arab êdî çek radikin derdikevin kolan xwe diparêzin. Yani bir fikirin tişta olsa berê mirov gotibû Derezor kes bawer nekiribû. Bu ji rastiyekê yani jinekî Arab olsa derkeve. Yani berî heqê wan nîn bû cem xortekî biaxivin ama niha qileşî radikin şev diçin parastina xwe dikin roj vedigerin yan diçin mamostatî dikin yan diçin zarok xwe re mijûl dibin piştî wê sazî xwe re bahçeyê xwe re heywanê xwe re mijûl dibin şev derdikevin xwe diparêzin. Yani tam şerê gelê şoreşgerî êdî Derezor jî dimeşin. Yani parastinekî xort çêbûye ji bo dixwazin aynı demê de Derezor deriyekî deriyekî vedibî Rojhilata Navîn. Ji bo jî milekê de dixwazin pêşiyê bigirin. Mirov dikare wisa şirovê bike. Belê heval çi em spasiya te dikin lê belê di dawiyê de heger gotinê te hebin ji bo hemû guhdarvanan. Tam dixwazim vallahi tiştê bêjim. Em demekî dîrokî jiyan dikin. Rastiyekî pir girîng e. Mirov nexwaze 10 sal, 20 sal, 50 sal, 100 sal pişt re bêje ev dem keşke em jiyan kiribûn, em dikaribin wisa nêzik bibin. Niha ev dem ev dem e yani. Demê şerê gelê şoreşgerî ye. Mirov xwe gerek biparêze. Yani tu kîjan kirî de çi jiyan bikî ew e tenê. Derve wî nîne yani. Rastiyekî ev e heval. Gerek piranî Arab û Kurd, Asur kijan be fark nake yani. Netewe kijan be fark nake. Pawra jiyan kirin, pawra xwe parastin mühim e. Gerek ew jî firsatekî ye, paradigmayê serokatî firsatekî ye pir girîng e. Hatta deriyekî azadbûyînê giştî cîhan re vedibe. Yani gerek ew firsat em kar bînin. Berxwedanê piranî destpêkê berxwedanê ê hevalê me çiya gerîla pir proze çimkî yani mirov dîrokê de bile tişte ew berxwedan nedîtiye ew qas film bile dikişînin heyalî yönetmenê film bile ew qas nemazine yani. Rastiyekî berxwedanekî wisa dîrokî hene. Pir pîroz e gerek em derdorê wan kom bibin, gelê me gerek derdorê wan kom bibin. Ew hêz şirikî ortağı ew hêz bibin. Şirîkê ortaxê ew heyecan bibin, coş bibin. Em ê pawra Kurdistan jî azad bikin, pêşî azadbûyînê, demokrasî Rojhilatê Navîn jî em şekleke wisa dikarin vekin. Belê dîsa dubare em spasiyê te dikin ji bo tevlibûna te ya di nav bernameyê me ya Sengera Rojava de gelek spas. Em jî spas dikin. Belê û dervanê dengê gel bi heva çiya re em gihîştin dawiya xeleka xwe bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş.